Reza. Favori. Ev derholeka davetiye. Levê carê ji bo şanogerek dibe sahne. Ampulê servan vê naxin tenê ew şuna sahnê heye. Sadece şuna sahneye dibe. Mehmet Erbey, şanogerê Kurd li navçeya Dêrkaçiyayê Masiyê amadekariya stand-upa Kurdî dike. Erbey ji sala 2013 vir de bi Kurdî stand-upê dike û cara yekeme wê li Dêrkê pêşkeşiyê bike. داركم سر صحنة أذا قرفوا حناك أبوكم فرضوا هذا يعني البرد ريكا يعني نممكن Çavkaniyên skecên wî li serhatiyên wî û ên derdora wî pêk tên. إيه هاو تنما كار ياو تتي والله زهرم توالتي شرا كنت مسين دخل دستة دفهم ما هالور يتجي ناس ناكين تدر على فر ناكرو ورز زاروك والله بيفين عيب ناك على فر فر باش هندانة مسي خشخت مهر معنا وجب له مهر Belê berak bu Kurdî zimanê me jimeyê ez xweştir çîrokê xwe dibêjim û qerf û henekê xwe. Mesela ji Mêrdînim lê ez çûme kîja bajarî pirayî wek me got bi zer zanîgeha xwe ta ez çûme ji her bajarê me ew hatine. Me temaşe kirin. Yani sem Suriye bigire ji Heyawanê, ji Wanê bigire İdîrê û Batmanê û Rihayê ji ku be. Ev serhatî weka pêkenok bi navê qirdik hatibû pêşkêşkirin. Çîrokê min di serî de ez qala xwe dikim destpêga me ez karê şanoyê teatro min kirî ji ber vîya wî çatî serê me di serî di malbat nerîna wan çibû ji ber ku mesela hîn nerînek wiha heye yanî teatro divêjî divê filan kes gotinek heye divê filan kes bû teatro ya. Dêrek ji aliyê zargotûn û bikaranîna Kurdî navçeyeka berbiçave. Hê jî di jiyana rojane de Kurdî li pêş e. Gelo temaşevanên Dêrkê ji stand-upa Mehmet Erbey hez kirin. Em pir û pir kêfxweş bûn. Ji bona hatina Dêrkê wî em kêfxweşin û kêfdar. İki hat ve derayı ki jmer va peyva got. Em güç pe kêfxweş bûm jmer peyvî. Kirdikî wî de em pê Kenya, Malawiya ba. O kirdikvanê mezin bavê teyar em bîrtînin. Divê hilê de gelek tedawî heye di hêla çandê de. Erbey bi salan e di nav kar û xebatên li ser şanoyê de ye û lîstikên şaneya Kurdî dinivîsîne. Me ew risk cistan û yani ji ber ku agir di şanoyê de me kêfxweş dikir bi rastî jî nivîs bû. Nivîsî çawa? Mesela tu dibû xwedayê wê lîstikê. Yani te dikenan, te dikuşt, te em bêjin nakokî derdixist û wek tu xwedayê wê lîstikê ve ji ber vî hevî jî a herî me dilşad dikir nivîsa wê hîn jî wihayê. Lê mehseda dilê wî her dem stand-up bûye. Mehmet Erbey destnîşan kir di nav civaka Kurdan da vegotina meselokên pêkenokî her daîm zindî bûye û kirasê stand-upê jî pir xweş li Kurdî hatiye. Erbey dixwaze li bajarên cuda bi meselokên nû pêşkeşiya stand-upa Kurdî bidomîne. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.